Endamekê Mekteba Siyasî ya Yeketî Nîştimanê Kurdistan dibêjîtin, Pêşmergeyê Kurdistanê xwe wan deveran navekêşîtin yên bi xwîna xwe rizgar kirîn. Se'dî Ehmed Pîre endamê Mekteba Siyasî ya Yeketî Nîştimanê Kurdistan dibêjîtin, Kurd ji wan deveran xwe navekêşît yên bi xwîna xwe rizgar kirîn. Ji ber ku ew axa Kurda ye û pêşmergeyê bi xwîna xwe rizgar kiriye. Wî endamê Mekteba Siyasî dê peyveka rojnamevanî de got jî, Heke Kurd xwe ji wan deveran vekêşîtin dê valatiya êmnahiyê peyda bît. Dubare dê metirsiya DAIŞ peyda bîtin û hêzên Iraqê neşên careka dî wan deveran kontrol bikin. Ji ber hindê çi caran Kurd xwe ji wan deverên rizgarkirî navekêşît. Yeketî Nîştimanê Kurdistan li ser operasyona rizgarkirina Musil peyamekê aristeyî aliyên siyasiyên Kurdî diketin û endamekê serkirdayetiya Yeketî jî dibêjî te divêtin her jin û ke aliyên siyasî êk deng bin, divêtin pêgehê Kurdan li Musil bihête parastin. Halo Pêncwînî endamê serkirdayetiya Yeketî Nîştimanê Kurdistan berpirsê malbendê rêkxistina Neynewa dibêjî te heta nûke nîva bajarê Musil ji destê tîroristên DAIŞ hatiye rizgarkirin. Ev rûyan sibahî bîtin ew bajêr bi temamî dihête rizgarkirin. Pêncwînî di nivîsînekê de li ser peycê xwe yê Facebookî gotî, Piştî kontrolkirina Musil çend erkên hikûmî ye li jêrxana wî bajarî avedan biketin. Hind ji zêdetir jî erkê seroketiya kurdî ye wî bajarî piştguh nehavêtin û pêgehê kurdî li wêrê parêzît. Navbirî diyar jî kir, Kurd sêka akinciyên wî bajarî ye. Ji ber hindê berevanîkirin ji Musil û parastina pêgehê kurdî li wî bajarî erkê serkirdatiya siyasî ya kurdî û aliyên siyasî ye.